Ji 8 roja destpêkê vîrusê korona gihiştê Kurdistanê û Zaxo heta nûke pitir 6800 tûşbûyê hatine tomarkirin seranserê qeza Zaxo. Amarên dîhî pitir 75 kesayê nî hatbîne tomarkirinê. Ekîd vîrusê korona metirsiyeka cîhanî ye heta Munazama Sihel Alemiye nebêjit ku ev metirsî ser cîhanê hebî em neşin ne li Kurdistanê û ne li Iraq û ne li Zaxo bêjinê ku metirsî nîne bilekis em dupatê dikin ku rojane roj bo rojê metirsiyê zêdetir bit û ji ber hindê em dupatê dikin ku xelkê me pitir pabend bin rênmayên Wezareta Tenduristî Wezareta Navxwe. Bo zanîn li Zaxo du senterê heyîn bo wergirtina sampla nimûzeca ew her du ew her du ew her du sentere xorayîne senterê zankoyê bo pişkinîna koronayê senterê nexweşxana tengaviye bo pişkinînin koronayê her du xizmetê xelkê de ne belaş gel hindê gel hindê me tîmekî gerokî hey bo dewaîra û bo nahiya ku rojane pitir ji sal 150 nimûzeca ji dewaîret hikûmî û ji nahiye wergirit bo pişkinînin korona ev hemî ev hemî pişkinînet ên belaş bi xorayît ên maeda bo wan ew ê çin ji derve ku pare Rojane ew ê ên pişkinîn kirinê nêzîkî 350 heta 450 ne.